ji bo kêfxweşkirina zarokan û vejandina çanda Kurdî, ciwan Hemoyê ji bajarê Qamişloyê rojane li kolanên bajêr ensyatîvên balkêş û dilxweşker pêşkêş dike. Vê carê jî ciwanê 18 salî bi hevkariya du hevalên xwe û bavê xwe bi çêkirina danûkan kêf xist dilê zarokan. Ciwan hemû dibêje ku ez her dem bi ensyatîvan radibim. Vê carê jî min xwest çanda kelandina danûkan weke her salê zindî bikim. Me jîro me genim anî me gomê bikin danûk ji bo zaroka. Bi rastî em jî wek emsana mehtewanin. Em alîkariyê bi zarokar dikin, em malbatar dikin. Yani ştê gomkaribin em dikin. Em îro min dixwest ez kêfa zaroka jî bînim. Yani her sal em danûka çê dikin. Çawa ji werbêjim yani muqaderê gomkaribin em dikin. Yani ştê malbatên hem hacet em alîkariyê bar dikin. Taban ev genim jî bi alîkariya Camêr nabû. Ew jî ji Ewropan em nikan navê abêjin. Ev muqadere wa xwest yani. Pîrkamê û çexê pîrkam û kalkêm çê dikirin berî 4-5 sala. Milwad nerî ez elmî jî danûka çêkim. Yani gava gumeriyek danûka dixwe yani gelekî kêfayekî tê yani danûk pir xweş. Xasan zarokê biçûk gava gu ev hemilak çê dibe zarok û giş kom dibin kêfxweş dibin yani em jî wî çexê bi zarokar kêfxweş dibin. Zarokên Qamişloyê jî kêfxweşiya xwe anîn ziman û gotin bi çêkirina danûkan em pir kêfxweşin. Ez îro hatime danûka bo çanda me hûn danebe ev danûk ji berê de ye çanda me ye îros hatime danûka û spasiya bo hemû dikim ji ber ku danûka anîn û ez spasiyayê dikim û ji bo da ku boz îne ser zaroka û spasiyayê dikim. îro em hatine bo danûka ev danûk ji bo zarokan e û gelek spasiya bo hemû dikim bijî Kurd û Kurdistan. Em hatin danûka û zarokê ji kêfxweşin danûka. Çanda kelandina danûkan yek ji çandên herî kevnar e li cem gelê Kurd. Îro careke din bi saya ciwanan ev çand tê zindîkirin û nûkirin.